Niha yasayekî êdî tê parlamentoyê. Em her kes dizane yasayek tê. Lê di yasayê de çi heye, wê çi hebe û divê çi hebe. Wan wek partî çi difikirin wek serhedere? Ya bi rastî yanî gelek tê nîqaşkirin. Di rojevê de ye jî demek dirêj e. Car carna wisa dialiqe, dixetime lê bi rastî di en dawiyê de wek dest yanî nûnerê desthilatdar a AK Partiyê wisa tên yanî anîn ziman. Gotin em ê di dawiyê de vê yasayê bînin parlamentoyê yanî di dawiya tirmehê an jî hefteya tevaqê de em ê bînin yanî parlamentoyê lê bi rastî hûn ji me bipirsin hêj naveroka wî em şênber nizanin. Em jî li bendê ne lê em dikarin viya bînin ziman. Wek li ser çapemeniyê medya civakî jî tê nîqaşkirin dibêjin wekî yasayek poşmanî ye tiştek wisa nîne. Ez dikarim viya bêjim. Yanî ev yasaya ku bê parlamentoyê destpêk e ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd destpêk e. Ji bo ku bingeha çareserkirina pirsgirêka Kurd vê bingeha bê hazirkirin yasa bi vî rengî ew ê derkeve. Yanî naveroka wî taxmîna me wê yê wek Tevgera Azad biryarek dabû gotibûn em îndî biryarek stratejîk digirin. Me standiye em çek bi kar naynin. Ji bo wan tevlî jiyana demokratîk bibin, di qada siyasetê de wek têkoşîna xwe dewam bikin, derbarê vî ye de yasayek e. Yanî wek em bêjin înfazê de gor işte TCK em dibêjin CMK yanî wek cezayê îhtimalek mezin ew ê negihî vê vê demê yanî negihîje. Lê piştî cotmehê yekê cotmehê parlamento ve ve wê dîsa dewam bike. Yanî dor bi dor ew ê ew bê derxistin, ew ev yasa ew ê bê derxistin. Lê wek hûn jî dizanin yanî pirsgirêkek sedsalî ye, aliyek wî siyasî ye, aliyek wî aborî ye, aliyek wî hiqûqî ye, aliyek wî nasnameyî ye, aliyek wî çandî ye, ziman e. Ji bo wî ev mesele di rokê zûtir de nayê çareserkirin lê deriyek vebive ev yasa bê parlamentoyê bi rastî yanî di qada siyaseta demokratîkê de em jî wê em ê ji bo wek zimanê xwe, ji bo çanda xwe, ji bo nasnama xwe, ji bo wek statuya Kurda em ê têkoşîna xwe dewam bikin. Lê ev ya ji bo ku yanî desthilatdar jî dewlet jî bi rastî salane ye ji xwe re dikirin hincet digotin a PKK heye, a nav neynûka de bêjin teror heye. Wek wek têkoşîna me ya demokratîk yanî qada qa qa he qada siyaseta demokratîk de her tiştê me asteng dikir. Lê bi rastî ev hincet jî îndî nîne yanî wî ji destê wî derbikeve. Ji bo wî jî ew ê destpêk ve lê em em navêjin ev pirsgirêk tenê pirsgirêka hevalê me yê dervayî welat werin tevlî jiyana demokratîk bin ya yê zindane derbikevin ya jî gerîlayê serê çiya werin ev pirsgirêk xilas bû ev tiştek wisa nîne. Em dibêjin viya destpêk e Qada siyaseta demokratîk wek astengiyê ku li ber wî ne bê rakirin. Piştî wî jî hinek yasayê din ê bên derxistin wek hûn jî dizanin sed sal e ji bo ku têkoşîna azadiyê gelê Kurd yanî wek tepeser bikin, bifetisînin di her awayî de polîtîkayê xwe di yasayê de jî bi cih kirine. Yasayê jî yani di her yasayê de wek em bêjin di terorle mücadele qanûn dibêjin, yasaya terorî de, yasaya CMK'ê de, TCK'ê de wek makezegonê de jî bingeha destûrî em dibêjin yani ew di wêrê de jî ji bo ku hebûna Kurd neyê naskirin her haziriya wan heye di hemî qanûna de heye. İşte em dibêjin Pêwîst e ku em berfireh lê binêrin. Ne tenê ev ser sê xal in, ji bo ku çareser ve ev pirsgirêk di pêşerojê de jî ser hemû gav bi gav ev yasa hemî bê paqijkirin yê ku Kurd hebûna Kurdan nas nake, yê ku zimanê Kurdan nas nake, yê ku xwe îfadekirin ji bo xwe rêxistinê yanî li ji bo vana astengî gelek gelek pir in û di yasayê de cihê xwe digirin. Gav bi gav ev bê paqijkirin, bê guherandin ya jî yaseyê nû bê afirandin. Baş e. Bes.